Ji bernameyekê dê dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû pêşberî we ne. Di vê bernama xwe de em li gundê Güngörê ya girêdayê navçeya Çinarê ya Amedê ne. Bi rastî hûn dibînin em cihekî kulekî kevir lê zêde ne. Di vê bernama xwe de em ê karê birincê bînin pêşberî we. Birinc çawa şîn dibe? Kedekî çawa tê de heye em ê waya hîn bibin. Bi rastî li Kurdistanê jî li hin devera birinc şîn dibe. Em ê jî cara yekem e ku bikevin nav karê birincê. Belê ez amade me, hevalên me jî amade ne, ger ku hûn jî amade bin em dest pê bikin. Temaşevan dice nam hatin nav erd em hinekî li cem me Xalê Haşimê ye. Hinekî hûn vê derê çi dikin, çawa dikin? Em buharê erdê wî lev tînin, em tohumî av didin, tohumî didin, em av didin heyiya îro, îro jî em diçinin. Bi dehsa palan tînin, em diçinin, palê me ji xelawaran in. Çawîşê wan ji ber kêleka me yî. Tu jî ji vî gundê yî ne wisa? Ez ji vî gunda me rê. Ev erdê we ye. Ev erdê me ye, ez cenanê wî me. Ev him xwediyê wî me, him cenanê wî me. Hem xwedî hem cenanê wî. Hem jî di nav de dixebitî jî. Hem di nav de tabî dixebitim ez ma nexebitim divê. Û hûn çawa dest pê dikin mesela çawa dest birincê dikin? Em Pêkê tov dikin. Em awa tov dikin mana diçinin em îca ve me çenî danî îca em ê boxça raxin em ê bavê ser boxça em ê motorê kin em ê bi ber malê vala kin em ê îca bavê ser serkiyê îca em ê bavên bîçerê. Û êrê fabrîqeyê. Em ê bavê bîçerê tê kamyon û bi fabrîqeyê. Dûr de jî dibe birinc. Dûr de jî dibe birinc. Înca îro mesela çend qelebalix in jî hûn çend kes li vê derê dixebitin? Ana 20 heb pale ne. 20 pale ne. Û êmey pêş jî ne deh hebe ne. Yek jî ez im. Tu jî heyî elqelan dua sî merî ana li derê ne. Sî merî hene. Zêde. Wisa be em ê niha dest pê bikin em çi bikin xalê qeş? Em ê niha biçin. Em niha çin. Temaşevan ne niha em ê êdî dikevin nav erd. Em êdî di biçin em dasê diçinin ne wisa? Em dasê diçinin. Em ê dasê xwe hildin û dest pê bikin. Em bimeşin Xalê Haşim tu nîşanê me bide çawa çê dibe çi dibe. Ez cara ewil e têm nav ardekî wisa. Min qe neyîtiye. Maye ne wisa? Ka das? Niha. Vê derê pa gelekî kes hene, pale gelekî zêde ne, nav erda ne. Îro ê vê erdê bi xilas bikin. Bi wek çawa bêjin tev bi hevkariya hevdû vî karê dikin. Ji ber ku bi yekî û duyê nayê kirin ev kar. Alîkê jî kilam tê gotin. Heh belê bi demin. Ev das e. Em ev dasê biçirin nizanim ez carê yekem. Ez nav vî erdê de bicabînim. Çawa dikim? Awa bik. Awa bik. Îro em gundê Gulbira girêdayê navçeya Çinarê ya Amedê ne. Îro em hatin nav erdê birincê bi rastî carekê me ku em dikevin nav erdê birincê. Bi rastî birinc li her deverê jî şîn nabe. Li vê erdê birinc şîn dibe. Ji ber ku vê derê avdanî jî tê kirin. Birinc jî bi avê şîn dibe. Em jî ketin nav erdê birincê û me dest bi karê birincê kir. Bira birinca kaniya reşê, meyreba wê yê, bariyê gurgurê Hemzê, bariyê gurgur Hemzê û em barê dajon, em li hev tînin erdê wê dixin avê, toximê xwe davên, em xebata wî dikin, em temîzliga wî dikin, heya du qulincayê 15, 20, 25. Way zer çû ê otuzê. Adasete toptu. Bize. Adasa wa bik. Ha, awa ha. Ez ê hêdî hêdî hîn bim xalê Haşim. Rojek da ez çawa hîn bim? Niha Tu hîn bibê. Tem Belê. Xalê Haşim niha me em diçinin newsa. Hêdî hêdî zehmetiya jî gelekî ye dem dasê çinin. Çawa yanî zehmetî mesela li gor te çi ye? Çi zeh Xebata wî, ava wî, çinina wî, topkirina wî. Belê. Mesrefa wî zêde derê. Ev niha çend çend me li erdê dimîne? Çend mehî li erdê dimîne? Pênc meh, pênc meh, şeş. Serhayê tê çîn dibi şeş meh. Dexekî denge. Yani heya tê çîn dibi şeş meh. Na xalê Haşim. Piştî ku me çinîn te got em datînin ser hevdu dicivînin newsa. Em eya viya me da vira eş bibê. Em ê têxin boxçal motorê bar kin em ê bibin bênderê. Em ê îcar bênderê bavên bîçerê, bîçerê min bi Diyarbekir fabrîqê. Li gel zehmeta wî qazanca wî çawa ye? Wala qazanca wî kêm e. Qazanca wî kêm e. Hûn difiroşin ku derê? Em difiroşin şahsî. Hûn difiroşin şahsî ne wisa? Şahsî dikire yanî her kes tê ji xwe re torba kî du duya çara kî gora îhtiyacê xwe. Belê. Bira birinca kaniya reş e. Belê. Birinca wê rind e. Di Tirkiyê de Qereca ye bî numare ya Tirkiyê de ebî. Belê ji xwe birinca Qerecdaxê bi nav û deng e jî. Temaşevanên ne jî ez jî niha kar dikim rastî. Îcar bila kaniya reş e. Belê. Girê gewrê Sawcaxê. Bersûrekê birinca baş a vanan Qereparê. Xalê Haşim ji min re gelekî zehmet tê ev kar. Bi rastî jî karekî gelekî zor e. Karê wî zor e ne? Înca li her erdî bi dasê diçinin an jî makîne jî çêko cî. Ciyê li rastê biçer diçinin. Jê rast bê bîçerê tê çinê û jê kevir bê li dehsê diçinê. Ava kevir e. Na ev der kevir e. Ev der kevir e. Dema kevir be êdî zehmet e ji ber ku bi desta. Cihê bîçerê jî guher bûye. Belê. Rast. Em vira biqedînin. Ew biçinê. Ez jî na ez çawa diçinim xalê Haşim baş e. Xweş diçinê. Baş e newsa li gor roja ewil ez hinekî elimîm. Yani baş rojekî de nikarim elimîm. Na tu roj carê tu tu daha xweş biçinê. Înce xalê Haşim ez tiştekî pirsim. Xalê Haşim niha ev erd salekî din hûn birinc na çima? Ey 20 sala boş bimînî. 20 sal. 20 sal, 15 sal, 20 sal. Ji bo çi? Navê bêrmê navê. Verim nade ne wisa? Randimanê navê. Ê hûn virê bihêlin. Em nebêrî em ê sal hûn herin erdekî din. Erdekî din. Erdî pere. Heya sal sal ew verman disa çi. Heya ew erd car xwe werê berê erdê. Ê çi bûne berê nîsanê nexweşê bare sal xwe de. Ne wisa. Wisa be birinc ew verma wê gelekî dixwe. Ê erê gelekî dixwe. Dela gor av li ser loma erdî wî. Ê hûn ava wî çawa dikin? Ava wî du rerokî, sê rerok em didin te. Yanî dema ku dest pê dike heya çilîna wî kedekî mezin heye. Çend perçe ye? Çar perçe ye. Belê. Şevê me royê yek li ser, şevê yek li ser, şeva din roya din yek li ser. Ew ya wê. Birinc ji tovkirina heya çilîna wî gelekî zehmet e. Ev pir zehmet e. Hûn her tim pê vane. Şeş me her ro hûn birincê vane. Çara da radim heya pêncan nabin. Çara pêncan. Qazanca wî jî tune. Hûn çima? Wele tune min malê me em dê xwedê me ma wernere. Erdê me vala nebûye. Şeş meh pê ve ma wî nayê milyar pere. Ez û karkerên ku li derê di nav erdê birîj de dixebitin ketin nav erd û bi desta destê me da das me xwe tewand û hêdî hêdî me dasê birincê xwe çinî bi rastî zehmetiya wî ya dasê gelekî zêde ye. Ew das talûka wî jî heye dibe ku ew das destê mirov bikeve li piyê mirov bikeve an jî dema ku wî dasê tu nikaribî bişikînî nizanibî dibe tu kesê ku li kêleka te ye jî birîndar bikî. Bi rastî ez jî ketim nav kar. Heyê destê me hat min jî bi dasê birinc ji nav erd çinî. Em îca diçinin. Em dikin boxça, em di motorê bar dikin. Pale diçinin. Û em radin dibin bênderê, em dibin bênder. Em vala dikin ser sergiyê. Em ger wer bîçerê dixin, bîçerê dixin kamyonê em dibin fabrîqê. Fabrîqê dikin birinc û em derdixin de kê qismetê kê tê dabe wî bê bikir û bide. Niha temaşevan neja me çinîna birincê qedand. Bi rastî zehmet bû. Niha destê min dibînî çawa sor bû. Destê ku min das lê girtibû gelekî sor bû. Ciya jî wisa qul bû û xûn bûye. Normal e îro min cara yekem kir. Bi rastî gelekî zehmet bû. Yani çinîna wî zehmet bû. Nizam em ê niha vekarin beref kin. Zehmet e, baxima wî zehmet e, ava wî yê. Havîn em nav devî quşa mijayî temîz dikin. Eşêf meşêf Eşêf wî dikin, temîzliga wî dikin, gubre dikin. Piştî çirîn em ê çi bikin Xalê Haşim? Niha çirîn xilas bû palê jî çûn alîkî dinê. Îya va duruyayê bimînê. Eş bû şûnda yemê motorê bikişînin da malê. Em ê bav devê bîçerê min bîçerê kamîvara kamînê wê fabrîqeyê bikin. Niha yê ku berê we hiş kiribû em ê niha biçin wana bidin hevdû ne? Wana didin hevdû wana îya awayî didin heva mala me. Em ê jî biçin wê derê. Temaşevan nija wek me got çirîn qediya. E motor jî qelibî ji xwe. Niha em ê biçin erdekî dinê ev birinc wê du roj li erdê mînin te got piştî du roj heşk bibe. Lê yê ku du roj erdê mane em ê biçin wê derê û wê derê berev bikin. Belê em biçin. Meşevan nice nam hatin ser erdekî dinê yani eyni erde lê ne zê hevdûye eyni erde eyni ave lê ev birincê ku niha hûn dibînin. Hatî çînîn ewî ne diçînin. Çend rol erde ye? Îro sê çar e vaya. Wisa. Îro çar e erdê. Temaşevan nice ev sê çar e li erdê ye û hişk bûye. Em ê jî na ev birincê ku hişk bûye em ê dayîn ser torbê ne wisa. Em torbê xwe firekin xalê Haşim. Ser boxçe. Boxçe belê awsa. Awa deyn. Na teneyê birincê girîng e ne wisa gele nekeve. Awa. Çawa? Awaya heye. Na gele em zarar jî nedin temaşevanên hêja. Em ê awa rakin. Em ê qewtayê bigirin ne wisa. Em ê wa bavênê. Em ê wa bavênê. Ê min awsa bavêjinê. Ê min hinekî ma. Bala ço bikin der erdê nemîne. Ji ber ku birinc birincê qerej daxî gelekî muhîm e gele li erdê nemîne. Na gele erdê nemîne birinc qismî gele erdê. Ecem ya ecem ya rakin. Bize. Atıcı ya rak. Niha ez viya bigirim temaşevan nece hûn dibînin. Awsa ji binî em digirin ji ber ku tenê wî gelekî muhîm e û girîng e divê li erdê nemîne. Li erdê bêl pê cezayê bixwe. Ayca vaya boxçe em dixwin boxçeyê hûn bar dikin. Ya motorê bar dikin dö malê. Her beşê birincê berhevkirina wî jî ji çinîna wî zortir e. Niha erdê birincê bi rastî erdekî gelekî cuda ye. Ez dikarim bibînim ziman. Ev erd dema salekî birinc tov dibe û şîn dibe nêzî 20 sal ev birinc carek din erdê birincê tiştekî tê de şîn nabe. Tema ji van meca niha ev kar bi rastî karekî gelekî zehmet bû. Çawa zehmet bû di vî karê de destê mirov gelekî dêşî, pişta mirov gelekî dêşî. Milê mirov dêşin, tiliyê mirov dêşin. Ji ber ku bi destê tazî mirov vî karê dike, carna li tiliyê mirov da hûn jî davêjin ji ber zehmetê û tiştekî din e jî. Li derva ne germahiya havînê heye, li nav çolê ew jî zehmetiyekê gelekî mezin dike vî karê. Zahmetiya wî hema pir zahmet û pir zahmet. Çiniya wî zahmetê, xebata wî zahmetê, barê karî wî barê dîwarê wî kişlê dib dora wî dîwar dibe, heywan tê yê. Gerek wer li ber bin. Pênc meha, şeş meha wer li ber bin. Em wer li ber bin û xorî bikin bera heywan dê nêre heywan tê. Dêsê me ra dêşê, pişta me ra dêşê. Ema her derê me ra dêşê. Destê me ra cayê teqrîb dest dibirê, xwîn dibê. Dê çi maye? Zahmet nav çamurê de, nav heriyê de. Zahmetiya wî pir her xewî tê vedan, kaniya wî tê vedan. Temaşevanên nêja niha ava me derket. Karekî gelekî zor e xalê Haşîm. Me niha birincê xwe ew kir da hevdû. Piştî vê em ê ji xwe devê wî girêdin û davêjin motorê ji xwe motora me jî me gotibû qelibî bû. Ji ber qelib bû em niha nikarin bavêjin motorê. Temaşevanên nêja. Ne qelibî em ê bavêta motorê. Newsa me avêtina motorê ji xwe piştî wî çe fabrîkayê. Di vir de her tişt bi desta tê kirin newsa. Her tiştî bi desta yê. Giş bi desta yê. Ji ewilî bûn û heya dawî giş destê. Belê ji ber jî zehmetiya wî. Heya bîçer jê bi desta davên devî wî. Ne wisa dewan bîçer jê be. Lê erda vê derê bi kevir e. Kevir e loma. Ji ber ku kevir e bîçer û çitmiş nakevin. Hinek kevir û qelibî motor ne were we nediqelibî. Rast e eynî wisa ye. Temaşevan nija na bi rastî me îro karê Birincê kir bi hev re. Li gor min karekî gelekî zehmet bû. Hê belê birinca kaniya reş wek Xalê Haşim got. Hûn dibînin destê min jê bi rastî di berhevkirina birincê de gelekî êşiya. Ova Çınar Diyarbakır. Erê. Ova Çınar Diyarbakır. Belê. Me ji vî bername çêkir. Bi rastî me pevdûra karê birincê kir. Min jî ceriband. Lê ez dikarim bînim ziman ku karekî Têra xwe zehmet bû. Ez jî gelekî westiyam. Bi vî şeklê bû ez jî ketim nav kar heya ji destê min hat. Me bername xwe bi vî şeklê dawî kir. Heya bernameyek din dema xweş be.